Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Îro em li gundê Delîkê ne, li mala dayikekê ne. Bi hev re em dayika xwe nas bikin. Dayika me kî ye, ji mala kê ye, navê wê çi ye? Bi hev re em jiyana wê jî bê guman mê temaşe bikin û mê guhdarî jî bikin. Di jiyana xwe de çi kiriye? Em biçin cim wê, bi hev re li cihekî rûnên û bi hev re lê guhdarî bikin. Dema te xweş bî yadê? Ehle û sehlen ser çava bi silamet. Sax bê tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş elhemdullah saxiya we û silametiya we ez baş im. Sax be. Yadê em navê te nas bikin navê te çi ye? Mekiya Osman Ereb û. Yadê tu ji vî gundî yê tu ji kû de yî? Na orta me û Melek yanî 10 kîlometre. Gundê me ê ewil em li Melek bûn lawê apê min ê. Dayê apê min ê û ji em hatin vî gundî em zewicînê. Mervê hev bûn ha. Ba apê min û bavê min pismamê hev dûn in mervê me ne. Û em hatin îja vî gundî em hatin komek eyal bû maşallah 20 eyal din dir de bû. Min hevîr dikir min rojê çar tenûr hevîr dikir min nan lê dixist. Û me pûş dikişand û me hema tu bê çi kar me kirî û me kerpîç dibirî û me karê berî û îja piştî ku emrê bîra hat îja bîr bûn pembo û yê meselen pembo çêdikirin genim çêdikirin yanî çi karê berê hebe me giş kirî. Me ka kişandî, me pûş kişandî, me herî kirî, me kerpîç birî, me ava hêlê. Em diçûn ava hêlê ser bîrê ava hêlê bû. Me yê şirît bavêta ser piyê xwe me av dikişand bi dewla û me pê kar dikir û hema tu bê çi karê berê giş me çek bi desta dişiştin. Em ê li ber tifikê rûniştana me agirê xwe dikir û me çekê xwe jî teşta dişişt. Me çek bi desta şiştiyê me hema tu bê çi karê berê me giş kirî. Yadê ez ji te nas bikim. Te got tu ji gundê Melek e lê piştî tu zewicî tu hat Delîkê. Wê çaxa tu zewicî emrê te çi qey se bû? Emrê min 18 bû. 18 bû. Eh. Emrekî baş bû ne ne gelkî biçûk. Emrê 18 baş bû yanî baş bû û ew ew bekelorya bû ê min 18 bû. Bavê zarokê min e. Yanî ne bi gelkî ji te mestir e. Bo Xwedê hema qey du sê sal in ehwerê. Vayê ev di salek bû ket sala di da wefat kirî. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê li miriyê we gişa bê sax bin Rebbî Xwedê we bistirîn. Yadê ez vê pirsê ji te bikim. Niha te dî hinek dayikên ku min bi xwe hevdîtin bi wan kiriye. Mesela min digot hûn kengî zewicî digot emrê me 15 bû, 14 bû, 16 bû. Bi emrekî biçûk dizewicîn. Lê tu 18 salî zewicî yanî emrekî tê qebûlkirin baş bû. Erê baş bû baş bû 18 bû. Çi eceb yanî Wilo tu 18 salî zewicî. Berê keçik zû zewicandin. Tew xwe min ji min biçûktir bû bi du sala. Û zargê apê me bûn û tedî xwestin û rehmetiyê bavê min jî rehma Xwedê li miriya gişa bi rehmetiyê bavê min jî hema keçik lê bigiyaştana dida. Digot hema bira e herin ser nisîbê xwe û zargê apê me bû ez û xwe min di rokê dianîn. Em her du di rokê de anîn. Yanî xwa te jî dibe jintiya te? E, xwa min û jintiya min e. Em di rokê de anîn. Navê Zekiya bû ê Mekiyayê. E. Belê nav ji wilo çil hevdu tanîn. A niha ji ewliya em hatin delîkê û heya niha kî ji însanê me dibînê me ji hevdu nas nakin. Erê. Em gelekî dişibin em gelek dibê hûn cêwî ne. Em her du di rokê de hatin delîkê û zargê apê me bûn. Xwedê ewil belkî 20 eyar maşallah di hundir de hebû û îja kar bû me ka dikişand me hevîr dikir me nan lê dixist min rojê çar tenûr nan lê dixist jin jintiya min jî xwarin çêdikir erê welleh. Di malekê te got 20 eyal tê de bûn yanî te ewilî tev malê bûne? Ez tev ez 11 sala tev malê me. Jiyanek çawa bû tev malê? Ê bi Xwedê yanî berê li gor berê werê alem giş wa bûn. Elhamdulillah ê wan wed'ê wan xweş bû. Apê me gewî bû, erdê wî hebû. Ev gundê Delîkê giş destê apê min de bû. Delîk giş destê apê min de bû, wed'ê wan xweş bû, elhamdulillah erdê wan hebû. Heya gi idî bûn tiştek jê nedihat. Tê bîra min salekê rehmetî apê min Cemîl digot law îsal 200 çewal ji me re jê hatî ji Delîkê gişî. Ê îja piştî bûn avî maşallah îja tedî zargê wî jê veqetiyan û û giş tedî îja pehr kirin li hevdu. Berê destê apê me bi tenê de bû ha. He. Belê. Ya dê piştî 11 sala yanî te jî veqetiya mala te bû li hal. Îja vê çaxê ez vê pirsê ji te bikim. Di nav malê de xweş bû ya dema mala te bû li hal? Ê ma ma vêya peyv tê tune. Wexta ku nav maşallah 15 20 eyala û ê jin tiya min pênc şeş heb bûn û ê min jî pênc heb bûn. Maşallah me sîtla hewa dixwarin çê dikir. Ê ja piştî em veqetiyan me te dî her însan hurriyetê dixwaze û refahiyetê yanî em îja bûn li hal û sê çar zarokên bûn. Sala ewil ez veqetiyam keçika min a mezin çû beled dixwend. Bû sefê hefta e. Çend zarokê te ne? Elhamdulillah çar qîz û çar law in. Xwedê wan ji te re bihêle. Berê jiyan çawa ez bêjim xweştir bû. Yanî zarokê xwe tanîn wan maşallah xwedî dikirin, tiştê herî xweş dan wan. Zarokê me re li dora me re bûn û ev teab û ev qehr û ev tiştê wer rê tune bûn yanî însan mirtah bû. Ji xwe berî bîra salekê erdê xwe viyalî çandin salkê viyalî. Yanî însan mirtah bû li hev vedihewiyan tu kul û derd tune bûn û tu tiştek tune bû yanî. Yanî tev wê anha ev nemeta anha û telefon çêbûn û karebe çêbûn û tişt yanî wê çaxê însan mirtahtir bû ji anha. Yanî însan mirtah bû tu tiştek ser bala wî tune bû. Havînê wê derase bi nav keta çar çewar ji wan re dihat û bedzelîyan heya sala din. Ê ji ana şev û ro me re di heyra mazotê de yî û me re di heyra mitora de yî û di heyra avê de yî û di heyra tişta de yî. Erê wele. Yadê ji karê herî zehmet ku te di heyata xwe dikir, te di jiyana xwe di wê karê hanê kiriye, çi bû ew kara? Ê bi Xwedê karê herî zehmet a ji şûna vî xaniyê xwe me ka bi şalika dikişand heya malê. Îja zemanê berê çawa dikirin kadîn çê dikirin îja derence kerpîç bi zuhayî datanî ser hev û îja bi şalikan bi wê derencê dil dikişiyan me ji jor dika ber rexînî dida. Me di sê roja şûna vî xanî û xaniyê mala pê min li orta bûn. Me ka dikişand. Ê çek meselen bi desta bûn. Bi desta me dişişt yanî karê berê giş hevîr. Ê teştek ehwa bû sê çar tenûr hevîr bû min dikir heya zilama alî min kirî. Xwedê sê tiyê min alî min hevîr dikirin hingî teşt hevîr pir bû. Eyal jî pir bû. Eyal jî pir bû erê wele. Yadê niha te bi xwe jî got we gelekî nanê ê tenûrê çêdikir ne wilo ye? Erê ebed hema ev esir bayê raba bavê te tenûrê gund Kiş dihat, êk tenûran li devê derî ve lê dixist. Ê ne yanî kiş karîbûn biçiyana tenûrekê. Îja vê dawiyê îja me êvarî dikir me sibê zû di hênkayê lê dixist. Berê evî çaxê qiyalan îro me lê dixist. Îja vê dawiyê xemîrê derket me îja êvarî dikir me sibê zû bi tenûrê di hênkayê bû hîn hênkayê bû sî ser tenûra me ser wan digirt me ser wan digirt û me lê dixist. Heta niha hûn nanê tenûrê lê dixin ya na? Bi Xwedê a niha em lê dixin êm ez bi xwe nema karim li ber tenûra bisekinim. Piştî wî nanî gişî û wî hevîrî î jî a niha em dikin meselen kahrebe bê. Kahrebe tê em ji xwe bi kahrebê lê dixin. A niha jî îsal du sal nan gelekî nexweş bû yê tenûr a niha kişa tenûr çêkirinê. Yanî bûka min bi qîza min bi kî ji wan bez hevîr dikim lê dixin. Nanê tenûrê xweş e ya nanê ê rebta ê adî ya ê qalin? Mehveya peyv tê heye. Tu du roja nanê tenûrî bixwe tu nema ê rebta dixwe. Nanê tenûrî gelkî xweş. Îja berê nediqeşartin jî ha. Aj dihat ew genim tev li wê gemarê te dê mal bêjingê dixistin û dihêran. Îja anha te dê va ev çiqas sal bûyî diqeşêrin. Îja diqeşêrin ê nanê genim nanê tenûrî gelkî xweş. Berî çi anha carna em nav lê dixin îja lawkêm ê li cem goya dê bi Xwedê ev nan bê em ê zêdetir qelew bibin em gelekî dixwin ê reta xaseten îsal bi carekê nema tê xwarin nema tê xwarin niza remil remlê li nav dixin niza çi li nav dixin wela qirçi qirça zixurayî di nav de. Erê bi Xwedê. Ya dê ji xwarinên wekî din ê malê ê te çê dikirin heger mirebba ba, heger pelê reza ba yanî tiştê zivistanî got mesen penêr van tiştana te vana çi çê kiriye? Me pelê tirî dadigirt. Erê îsal we çê kiriye? E me îsal me berê me dixist nav avê. Me dixist bîdona me dixist nav avê. Îja anha Te dî wek me got her der marîfet derdikeve em dixin şûşê kola bi zuhayî roja me re çê dikir tê bê te nihêşdarê kirî. Û penêr jî me çê dikir û te dî me re dikelîn û hiltîn ji bo zivistanî û van sala te dê îja me re mekdûs çê dikir û me re tiştê zivistanê me çi tiştê lazim bi min reba mişmişa em çê dikin em her tiştî çê dikin. We îsal çi mireba çêkiriye? Mireba gula we çêkiriye? Na welleh me îsal çênekir. Sikerî mir çêbûyî ez nema wêrim gelkî şêranî anha tînin jî bi Xwedê da tînin ser tevekê ez vê mûnşqazî tînin ez dilê min dibijê ez nikarim bixwim sikerî mir çêbûyî. Yadê em hinekî din ser jiyana te ji xwe te got xalê min çûyî rehmetê rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê li min lê we bişa. Sax be. Jiyana te wî çawa bû bi hev re? Bo Xwedê gelekî xweş bû. Li bes gelkî li çola ma. Ez hatim sala ewil Necihî çû camia. Çû Şamê pênc sala li camia ma. Û hûn zewicî bûn? Û îja ne ne telefon hebûn û ne te dî tiştek jî tune bû. Her ji du meh û nîva ji sê mehan carkê dihat malê xurfe digirt li Şamê. Li camia pênc sala li camia ma. Ji camia hat xelas kir, camia xelas kir çû xwe teslîm kir çû eskeriyê. Du sala eskerî jî kir. Ewliya ewliya emrê min. Du sal eskerî jî kir. Piştî wê îja çû îja wezifî çû wezifî çû Cibisa. Sê çar sala li wir ma û ew jê derket ha. Îja çû muhandis bû. Muhandis bû çû cibisa sê çar sala ma û dev jî berda. Erê wir. Yadê ez vê pirsê ji te bikim. Niha yanî jiyana we hem yanî dûrbûn jê hebû yanî yo qeysî wek te got hûn neh zewicî bûn xwendin bû ev yek bû. Te xwendina xwe kir ê te ya na? Na wele ê min nexwend. Ê berê digotin em diçûn medresê îja yextiyara digot. Heya sefê siya min xwend digo digo kuro Osman kî bîra keçik û lawik bi hev dûr herin medresa û bi hev dûr bixwînin. Digo eyb ê. Û rehmetiyê bavê min ji ewil de ji xwendinê hez nedikir. Ji xwendinê ebed hez nedikir. Tiştê heya go ji bo Quranê go berra min dan heya min Quran dixwend. Ji xwendinê gelkî û go yela derkev. Erê. Na, nehişt ez bixwînim. Te dixwest tu bixwînî? Erê wele min dixwest. Îja aniha li telefona dinerin ez dibêm ax me zanîba xwendin wiha ye yanî me yê xwe bikuşta ji bo xwendinê. Erê belê wele. Zarokê te çi xwendin kirine keçikê te û lawkê te? Bi Xwedê lawkê me yekî çû sala ewil gihar camea. Gihar camea û ev ehdasê serê ke'niyê ê cemê. Ehdasê serê ke'niyê çêbû û bi rêv de ew girtin. Bi rêv de ew girtin û ew hêsîr kirin û telefona wan ji wan stend û perê wan ji wan stend û ew tedî girtin û çû Şamê cama cara dida çû li wê der hatin girtin ji xurfê hatin ew birin ewlî ehdasa bû. Di 20 û di dê meha sebat adarê di xelas kir eskerî û li derha bû ey li derha xistin û ji hat giher cama xelas kir. Û hat girtin bi rêv di du cara hat. Û keçikê te xwendinê xwe kirin yan na? Welleh heya 80 û heya niha xwendin û gelek nexwendin. Yanî hema em bikin nekin nivîs û xwendina wan çêbû. Erê elhemdulillah heyî her tiştî. Ê me biçûkê wan nexwendî bi carekê. Digot digot sibê ez çavê digot her ber basê digot min hêdî bota xwe dixistin di rêxe salê û ez jî lê digeriyam digeriyam la Dilşad bota te li kû digot ma çisan im ma ez bê bot nikarim herim medresê piştî de ez min digot digot bi Quran yadê min bota xwe xistibû xesalê ji bo ez nerim medresê ê me biçûkê wan. Yadê tu bixwaz tiştekî din e ji me re bêj berî ku em bernameyê bi dawî bikin. Çi dixwazin ez ê ji we re bêjim hema çi tiştê hebe ez ê bêjim. Silavek te hebe tu ji hinek kar bişînî kerem bike. Ê ma silav ahlê min Elmanya miştin û em bi telefona wan re dipeyivin yewmiyen û li Kurdistanê hene û hema heçî gilê gudarî bike silavê me li wan û Saeta te xweş be. Xweş be û Xwedê we bistirîn û ser çavan ratin. Gelekî spas. Saeta te jî xweş be yadê. Gelekî spas. Ya ehle û sahlen ser çavan û sax bin. Bînerên hêja ji xwe me li jiyana dayika xwe guhdarî kir, kêliyên xweş me pê re derbas kir, her wiha çi tiştê di jiyana wê re pê re derbas bûyî ji me re anî ser ziman. Em dîs dubare silavê xwe ji bona we û ji bona dayika xwe dişînin. Em ji we dibêjin tavê kêliyanê bi xatirê we lê li benda me bi xelekek nû hetanî heftiya bê.